Hevserokê Giştiyê Dem Partiyê Tuncer Bakirhan jî bersiv da gefên rayedarên dewleta Tirk a dagirker yên li dijî Rojavayê Kurdistanê yanî di derheqê van gotinên wan ên dawiyê him yê Heqan Fîdan him yê Dewlet Bahçelî him jî yên Wezareta Parastinê ku gefên êrişê li Rojavayê Kurdistanê dixwin. Bakirhan got bendewariya bi milyonên Kurdên li Bakurê Kurdistanê ew e ku Tirkiye maf, rûmet û statuya gelê Kurd ên li welatên cîran ên Tirkiye jî biparêze. Daxwaza teslîmbûnê li Kurdan ne li gorî edalet û aştiyê ye. Rayedarên dewleta Tirk di van demên dawiyê de gefên êriş û dagirkerî yên li dijî Bakur Rojhilatê Sûriyê zêde kirine. Herî dawî Omer Çelikiyê AKP'yî û serokê Partiya Tevgera Netewperest Dewlet Bahçelî gefa êrişan xwarin. Hevserokê Giştiyê Dem Partiyê Tuncer Bakirhan ji rojnameya Yenî ya Şamê re axivî û bersiva van gefan da. Tuncer Bakirhan diyar kir tiştên ku hê beriya çend mehan li Sûriyê qewmên divê nejî ji bîrkirin û bîrxist ku êrişên dijî civaka Elewî û Durziyên li Swêdayê rê li ber kuştina bi hezaran mirovên bêguneh vekir. Komkujiyên sîstematîk û êrişên Daişê ên ku dewam dikin, nîşan dide bêka gelên li herêmê di fikarên xwe yên ewlekariyê de çiqas mafdarin. Ji Kurdan û ji civakê din ku hê misogeriya ewlekariya wan tune, daxwaza helandina wan ya di nava avaniyeke ku bi pêkanînên xwebaweriyê nade û karaktera wê ya demokratîk zelal nîne, ne exlaqî û ne jî wijdanî ye. Çi misogeriya wê heye trajediya ku hate serê Elewî û Durziyan neyê serê Kurdan. Bakirhan destnîşan kir çareseriya pirsgirêka neb gefên operasyonan li ser bêngeha heq hiqûqê pêkanê ûha dewam kir. Bêyî ku garantiya statuya Kurdan û mafê wan bên dayîn, daxwaza teslîmbûnê li wan kirin ne li gorî edalet û aştiyê. Tê xwestin ku li gorî peymana dehê adarê tevbigerin. Ez dipirsim, navê Komara Erebiya Sûriyê li gorî rihê peymana dehê adarê ye. Bêyî ku ji Kurdan, Durziyan, Elewiyan û Türkmenan bipirsin, ragihandina hikûmetê û destûra bingehîn gelo li gorî peymanê ye. Lêjber van polîtîkayên xwe aliyê ku li gorî vê peymanê tev nagere û tune dihesibîne Şam e. Bakirhan diyar kir bendewariya bi milyonan Kurdên li Bakurê Kurdistanê ew e ku Tirkiye maf, rûmet û statuya gelê Kurd ên li welatên cîranê Tirkiye biparêze û got hûn çima bi fermî bi şandeya Bakur Rojhilatê Sûriyê re hevdîtina nakin. Çima wezîrên di hikûmetê de ji pêvajoya aştî û çareseriya li welatê xwe zêdetir bi karên Sûriyê re mijûl dibin. Madem ev gaveke stratejîk e wê qedera welat û herêmê biguhere, çima gotinên rasteqî nayên kirin? Aqilê ku bang li Birêz Ocalan kir ku li meclisê biaxife, divê ji pêşniyarên wî yên çareserî re jî vekirî be û nîqaş bikin. Birêz Ocalan ji bo Tirkiye, Sûriye û hemû rojhilata navîn perspektîfên aştiyane pêşkêş dike. Çok anlamlıdır. Evet, bu darbeci anlayışlara